İşk neçarin ez birîndarê dûriya te kulîk jî hejarin ji ber ku nîne avaş destê te tu li min di cîhan yek li ber çavan yek li nav dil û birçikan yek bi kovan yek bi xwîdan lêbey te her du ji wêran weylê bila ez kor bim ji her du çavan bila ez kor bim ji her du çavan. Dil غیری çava çav navîne li kuma ez mam îstîfar û li ber dîwar lê bêhna wê tê serê sibê û êvara li bîra min çavên xezal bêhna wek payîz û barana geh germ geh dicemidim li nav nivîna heşê min bir û çû dil jî serxweş kir wî jî wek li henga dadû lê negihîştim dîsa wek sîviya agirê xweda venîştim bila wisa be Dünya neyek pênûse bila biçe rê neyek alîye û bila bimirim her roj li min şîne her dem li min pêşe roja min nîne. Guh bide vî rebenî bi ku ve biçe ew nizanî evîn gelek xweş e bi xeyalî dinya gelek şaş af bi vî zemanî qet neke xem vê rewş û vî dengî her çiqa spay te binalî her dîtina giran bi rast ne xeyalî ji bo te dikim dil û ji bo xwe didim hêvî.